Bi armanca pêşxistina werzîşê li bajarê Dêrikê û li herêmê, îro Komîteya Werzîşê li bajarê Dêrikê dewrek yan jî şampiyona bi navê Şampiyona Havînê li bajarê Dêrikê daye destpêkirin. Bi beşdarbûna 26 tîman li ser asta Dêrik, Koçerat, Berav beşdarî vê şampiyonê dibin û armanca wan pêşxistina werzîşê. Ev demeke dirêj a rastî jî li bajarê Dêrikê şampiyonên werzîşî pêk nedihatin, tune bûn. Lewma îro Komîteya Werzîşê ev şampiyona Havînê daye destpêkirin. 26 tîmên werzîşê beşdar dibin. Armanca we ji vê şampiyona havînî çi ye? Belê bi navê Yekîtiya Werzişê li bajarê Dêrikê em spasiya we dikin hazirbîna we li vê dêse sera û ser çavan. Belê em jî weke Yekîtiya Werzişê li bajarê Dêrikê em serpiştiya vê vê melebê dikin, vê yarîgehê dikin. 26 tîm beşdar bûne. Ev 26 tîmê me jî ê me Dêrik û Koçerat û Berav in û tîmê me hemî ê bajarê Dêrikê yanî ev serê salek ye dewrî cem me venebîne. Belê me me dixwest ino riyada pêşkevê me ev biryar da me got bila dewrî vebê li bajarê Dêrikê pişkê alim jî întîaş bibe ev cumhurê hatî teban em spasiya va cumhura hemiya bikin em spasiya lijna munezem dikin em spasiya em ke ke lijna yekîtiya werzişê em spasiya her kesî li vê yarîgehê hazir in. Destpêkê birayê diyar em xêrhatina te dikin, xêrhatina mekteba te ya îlamê xêrhatina ronahî dikin. Dewrêk bitola havînî ya Dêrikê yê. Înşallah bitolake serkeftî xweş derbas be. Tu dibînî ev alem hatine vir istimtîa dibin vî tenzîma re. Em spasê ji hemû ferîqa dixwazin û em dibêjin tewfîq ji hemû ferîqa re înşallah dewrêk paqij, dewrêk xweş derbas be û bi nihaya riyada fûz û xesara. Ey yek bi Rebbe hemê pîroziyayî bikin û saeta we jî xweş.